Komên hikûmeta demkî ya Sûriyê ku ji 20ê Çileyê ve Kobanê dorpêç kirine, rê girtine û nahêlin alîkariyên mirovî û bijîşkî derbasî bajar bibin. Bi hatina meha Remezanê re barê şêniyan girantir dibe, di demekê de ku tiştên pêwîst ji bo vê mehê piranî li sûkên bajar peyda nabin. Derbarê mijarê de dubare şêniyên bajarê Kobanê daxwazên xwe yên bidawîkirina dorpêçê anîn ziman, bi taybetî di vê meha pîroz de. Yanî meha rojî elesas meha xêre ye. Çend rêyan berî rojiyê mesele kîloyê goşt bi sed hezarî bû, niha gihîştiye 150 hezarî. Mesele kîloyê mirîşkan wanî. Yanî tişt zêde biha bê îna ji taqê derketiye. Yanî rastî pir malbat hene di vê mehê rojê de nikan yanî nikan îşetê xwe bikin. Yanî ji ber çi ji ber ku do em di dorpêçê de ne yanî tiştek derbasî cem me. Kerebe tune. Car tune. Rojê Remezanê tiştî biha ye. Em nikanin tiştekî bi dest bavnêkê bikirin. Em di hinî du saetan pê de ketin hetanî ku ev vir û li wir û heya ku me kevçeyek şîvî xwe kir. Rojê Remezanê ma wanî dibe. Devê kêrebe tişkekî berdin, mishebê bikin ku merî zanibe û kanibe kevçeyek şîvî xwe bî. Welatiyan behsa bilindbûna nirxên kelûpelan kirin ku ew jî yekser bandorê li debara wan dike. Wela bihabûn heye, em bên em bên bihabûn pir e. Salo çûnî em bên erzan bû me dikerî bes niha bihabûn heye em kê biha jî didine milet e. Î hê nikane bikere yanî. Bihabûn ille heye. Xweziya me rê vebe çîkî va xirara têkeve bajîr, es'ar kêm bibin, va miletî feqîr û fuqare bişixulin mesela nikane feqîr û fuqare hê nikane bikere. Hikûmeta demkî ku her dem bi navê ola Îslamê diaxive û xwe weke parêzvanê wê nîşan dide, ji 20ê Çileyê ve û heta roja îro ku rastî meha Remezanê tê, xelkê bajarê Kobanê bê xwarin, av û hemû pêwîstiyên jiyanê hiştiye.